Ev kampa Erbet ya ku 15 kilometre dûrî parêzgeha Silêmaniyê ye li Herêma Kurdistanê. Kampa Erbet ya ku penaberên Rojavayê Kurdistanê li xwe digire, di werzê zivistanê de di rewşeka xirab de derbas dibe. Bi barîna baranê, penaberên Rojavayê Kurdistanê rojên dijwar dibin çadırên xwe yên ku dibin avê de mayîn derbas dikin. Li gorî penaberên ku di kampa Erbet de dimînin ku çadırên wa dibin avê de mane. Ji ber vê yekê ew hest bi germê nakin û pêwîstiya wan bi çadir û kelopelên di nava malê de hene ji bo bikarin jiyana xwe birêve bin. Valla halê me av dibînin baran nêv xêman gîş der dibe, gîş av dibe. Em xelkî kobanê hatin ersas em hatin cokî baş kevin hatin mekirinê cokî gîş qurre gîş heriye yani av e nêv xêma de av e. Axeyo xwarinî xizayî ne zor baş bu alemde. O halê millet binêre. û em min bixwazî kobanê min 5 şehîd hene. Zanî min 5 şehîd hene. Ersas hatin me cokî baş kirin û cî jî baş e neku nêv baş e. Bes û xidmî baş zor tin. Rewşa wan penaberan ne tenê bi çadir û kelopela durist dibe. Lê pêwîstiya wan bi naftê jî heye. Lê û li gor wan penabera sedema xirabiya rewşa wan vedgere ji kêmasiya karên rêxistinên hawarçûnê yên ku di nava kampê de kar dikin. حال نت حاله ملت رزيله جلب آب باران تدفئه مواد غذایی حیا کپاریک دنتا کذاب مرا راشت کرد. کێمبوون û qelisbûna karên rêxistina û rewşa penaberaya xirab bandoreke negativ li ser rewşa zarok û jina dike. Ku ji ber sermê û cemedê tûşî nexweşiya didin. باران و آخ جلب زارو که من کن هر مکتبه ساره و و منظمی الوی که تشتکی دیدن اما yani ey grad be jenemetin zarok ki خواهد نف جلبه آخر دیلن کذاب جنا رشت کن حیا حساک غذای دستینه. Penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku ji ber şer û êrîş û xirabiya rewşa Rojavayê Kurdistanê reviyayîn û niha li kampên Herêma Kurdistanê dimînin, îro tûşî nexweşiyeke bi rengekê din ditin. Bihêvî ne ku rewşa wan ji aliyê rêxistinên hawarçûnê ve bên durist kirin, da zivistana xwe dûrî nexweşî û êşa derbas bikin. Ji bo bername Ark, Helepçe Sadûn.